Temaşevanên hêja qusûrê nenêrin, min pirtûkekî nivîsandî bi navê Pêkeniyên Kurd. Ez dixwazim vana bi deng jî bêjim. Mirin heye. Em tev dimirin rojekî. Birava ji xortê me re, ciwanên me re belkî bibe xedê dersekî. Bo wî jî ez dixwazim wan bi deng jî bêjim. Divê melayê meşhûr, ereb jê re Ceha, tirk jê re Nasreddîn Xoca dibêjin. Wer xeyalî tiştek çêkirin, her tişt dikin stûyî wî, tiştê wa pêkenî. Divê çî ji xwe re kiras derbêkî çifte xas berê. Niha te dî taxim pot dibirin, cila dibirin. Çêkirî ji xwe re hatî malê lê nihêrî gotî heyra şûna milê min heye, nigê min heye, wele şûna wî tiştî tune ez herim ji wî re ji cêvekî çêkim. Çûyê cem terzî gotî heyra tu dikarî a divî pantorê viya de tiştekî piçûk jî wa ji viya re çêkî bira tê de be. Terzî jî digire cil çi dibên ji re kurdî. Jê re cêveka piçûk çêdike û divê baş e Xwedê ji te razî li xwe dike lê dixe diçe mala xwe. Bi jina xwe şa dibe dinêre cêv jê re piçûk tê. Diçe divê wele ev cêva pir piçûk wî mezin bike. Terzî jê jê re mezin dike. Îja tê nizane ku di cêvê de ne cêve cê pir mezin e. Îja divê kam ba Xwedê divê bela xwe bide te. Divê tu li qirarekî nasekinî heta ku meriv ji te re jî kirasekî bidirû. Ev ya li ser însanên ku di qirarekî de nasekin carê li alîkî lê dixin, li ser wan dibêjin him wekî pêkenî him jî wekî heqaretî em ê law divê tu li qirarekî nasekinî heta me ji te re jî kirasekî bidirû.